Dibêje yanî dibê herêma Mezopotamya yanî dibê gelê niqaba du çema de navê pirtûkayê de çi tê de dibêje? Dibêje Kurd ji Cûdî û Lolowan hatine û ew Cûdî pêşiyê Kurdan e. Yanî wilo bi nav dikin. Ne ku ez hestekî hestwarî atifî ez va tişta bi nav dikim. Spicer, Ephraim Spicer ew xwe eyn Holandî ye lê li Amerîka jiyan dike. Di pirtûka xwe ya ku Şiûb ma beyna herêm de vê gotina hat bêjî. Mana hemû ji me re hêz e. Hemû ji me rastî ye lê em xwe em lê xwedî derkevin. Weke pênka Bavê Kadar jî got, Gerek em ne ji xwe tenê re bêjin, em ji hemû derê re bêjin va semînera wan a. Min miletê xwe re jî, miletê xwe jî pê zane bikin, vê rastiya hana ez bikin. Çawa heta niha ev rastî hana û min ne wenda. Destpêka wê ne me got ku te gund ava kirin, çawa Cûdî gihana Somer? Behnam Emû Sûd dibêje û Neîm Emû Fereh dibêje û Taha Baqir dibêje bê wa Cûdiya ji cihê peyabûn hatin peyabûn li başûrê Mezopotamya. Başûrê Mezopotamya ew gund ava kirin beriya Akadiya, beriya Kildaniya, beriya Babiliya hê 4000 sal beriya zayînê. Ew gundikê piçûk niha min gotî dibêje wa ava kirin û vêce xwitê ew gund kirina bajar di dema wa de dibê dîmoqratiya wa gelek ferih bû. Dîmoqratiya wa gelek ferih bû. Hikûmeta navendî nebû neqeba wa de. Ji lewa te dimeyza Larsa padîşahekî wê heye. Lagaş padîşahekî wê heye gundê Cûdya yan Kûdya. Erîdo padîşahekî wê hebû. Û heta padîşahiya jin jî bûna. Cara dibêjin Xopaba, can bê Kopaba, can bê Hopaba yeka jin bû û Cûdî bû ser bajarekî Someriya bû. Bi ew şehristanî ava kirin. Heta dibê dibê vê dawiyê nûka milet navî ji başûr ji aliyê kendavê Behrên wa da hatin tevlî wa bûn. Bi ewê ku ji aliyê Behrên hatin kendavê hatin bi kesna nezan bûn pêşeşazî ev ne kurd bêjin. Yê yê cembirê kar nejada wa çi em nizan bi erebî nivîsandina dibê ne şehr ne şehristanî bûn demeka qeşayê li wa xist baznan hatin tevlî cûdiya bûn di Somer de û cûdiya şehristanî û zanebûn peya kiribû dibê ji wa fêrî zanebûnê bûn. Yanî maka zanebûnê ji derketin bakê Kurda di herêma Mezopotamya de. Wextê ew ava kirin û ew şehristanî ava kirin bêje we Sergon bihîstiye, Sergonê Akadî we bihîstiye. Sergonê Akadî bişopêne Sergon bi ti hêza nehatiye gelî civatê. Sergon bi ti ertêşê nehatiye Sergon. Nehatiye Somer dagir nekiriye. Çîroka wî heye, çîroka wî efsane wî heye. Dibêje li herêmê çiya, li herêmê çiya. Herêmê çiya ku çiyayê Kurdistanê. Dibêje padîşahekî stemkar hebû yê ku fala jê divekê şomanê wî ne şêxî melayî gotibî kurika ku wê were wê desthilatdariya tiştistênê. Bêje wî wî padîşah wî melkî çi dikir îda? Ne tişt zarok mêne li dinyayê. Defene şaneşîna wî erşî mêne jê re. Bê ciya min çi ji min kir? Bêje ez xwe jî bavê min nîne. Ew efsanayî bixwîn istorayî bavê min xwedawend e, xuda ye. Enlîl e. Divê ciya min ez kirime salikekê de ew seg bi qîrê li mij de û ez avêtime çem de. Kîjan çem e? Yan Ferat e yan Dicle ye. Diyar nabê na. Yan Zap e. Bi ciya çem hat. Û ew çem hat heta hata gundikek hebû navê îna Agad bû. Hend bê Acad, hend bê Akad û hend bê ew nav jî Cûdî ye. Bi navê Cûdî wî gundî ye. Lê dîrok qinc nave bê û xelk desthilatdar sema wan dadikin. Dibê ew ew selik hat keviya avê yekî zevîvan yekî xwediyê rezikekî bi çav selka min kir. Ez tê de bûm. Hat ew selik vekir û ez cem xwe xweyî kirim. Wextê ez cem xwe xweyî kirim dibê ne ez kurê Xwedê me Xwedê hêz da min. Hêz da min min karîbû ji guhartinê bikim. Min karîbû sitemkariyê bişkênim bi saya Xwedê û min. Desthilatdarîk ava kir û ew bajarê Akadê, ew gundê Akadê bikire Akad û îda rastî bajarê Akadê niha çîrokayî çi rastiya yê ji hevê bajarê Akadê îde bû serdestî wa qa bajara. Ew qa bajar hemû îde bi şera îde ew bajar şikandin. Lê hatina wî xweş ku deya sergonê Akadî ji çiyayê Kurdistanê ye. Yanî kokayî bi xwe jî cûdiya, kokayî bi xwe jî kûtiya. Mana ew dibêje dibê bav û di efsane de dibê dibê xalanê min xalanê min li çiyan e, li ser çiyan e. Ma çiya di Iraqê de ku de ji Kurdistanê pê ve. We bi çê re hatima, bi avê re hatima. Yanî ava yan Zapê ye yan Dîcle Ferat e ew çiyayê Kurdistanê ye. Û hate nav kê? Hate nav Cûdiyê ku gund û bajarê Somer ava kir. Ew bajarên hema behs kir. Û nûka bêje bi desthilatdariya xwe nûka bêje ew ew desthilatdarî girt. Desthilatdarî girt yanî ne got Cûdî şikandin, hikim girt. Ev gor bêje şîrova min. Hikim girt di nav di nav miletê xwe de hikim girt. Yanî sergol bi xwe Cûdî ya. Hikim girt û kire destê xwe de. Û bêje em zanin ku sergol sitemkar jî bûna, sitemkar jî bû. Hon zan bêje milmilanî û sîra di neqeba dewlet na dewletan de carna çê dibe, heta carna pismam û birayê hevûne jî ser desthilatdarê na. Ew ê sergonî şerê miletê Cûdî û yê Lolobî û yê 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 Kaşî wa şerê waqa mileta kir yê yê derdora xwe. Di nav wa de jî şerê Cûdiya bi xwe jî kir. Hê Cûdî beşê ku Sergon standî standî başûrê Mozebotamiya bû. Lê Cûdî hê mabûn li Kurdistanê, hê bakurê Mezopotamya, hê Kurdistana ku niha niha bi nav lê kin Kerkûk û Banya hê destê Cûdiya de bû. Kerkûk paytexta Cûdî ye, Cûdiya ava kiriye Kerkûk. Hê destê wa de bû. Lê bi şer karîbû wa bişkênê. Bi şer karîbû wa bişkênê û wa dûr bikê. Lê dîsa Cûdiyê ku dijî vê desthilatdariya wî na, dîsa rabûne ser xwe. Dîsa miletê me yê Kurd weke lolobîya wan a ware artêşek ava kir zawa 20 û nevîstiya artêşa Homan manda. Homan manda. Artêşek ava kirin bi wê artêşê şerê Sergonê Akadî. Ne ne şer Sergonê Akadî çaxî miribû. Şerê nebiyê wî kirin. Û nebiyê wî şikandin 2200 î beriya zayînê dîsa Mezopotamya ser ê vegerandin wa cûdiye.